Dîrakimiz, ji axuyan disefînim sebra xwe. Di her şeva zilmê de, ez rûyê xwe didim ber banga şefeqê. Kurdistanimiz, welatê rojê me, Firat û Dîcle, Munzur û Hêzil, Roniya Serhildanê, Artêşa Tolhildanê, rêberê me, dîrêja hemû cîhanê. Newroz pîroz be! Nehajî ji bo ku axaftina xwe bike, em hevserokê giştiyê DTK-yê Brest Berdan Öztürk ve dixwînin ser dike. Merhaba Ahmet. Merhaba gelî me berxwedî. Merhaba paytexta dilê Kurd û Kurdistanê. Hûn tev ser çava ser serara hatin. Nevroza we pîroz be. Destpêkê da wek hûn dizanin 5 sal berê Kemal Kurkut li meletî hat xwast ku qada Amedê qada azadiyê gelê me ra Nevrozê pîroz bike. Yê ku Kemal Kurkut qetil kir em baş dizanin çapemeniyê da wênî wan yek yek derketa oglê. Mahkemeyi rô dibêjin divê polîsa suçdar nîne. Rast e belkî ew gule ey polîsî teqan lê yê suçdar em baş zanin. Yê suçdar ev sîstema ye. Sîstema faşîst e. Sîstema yekperest e. Sîstema nîjazperest e. Hûn ê vî hesabî bine gelê Kurd û gelê Tirkiyeyê tevahî. Vê vesîlê ve careke dinê şahsê Kemal Kurkut'a hemû şehîdê Nevrozê birêzdarî pêdînin. Gelê me hêza, dilê we çiqa germ be jî, dilê germiya dilê xweha we qa çiqa germ kiribe jî, ez zanim pir sar e hûn pir dicem bidin. Ji ber vê yekê ez dirêj nakim, rastî jî. Lê du sene, ez dixwazim ji we re parve bikim. Tişayek, hûn baş dizanin vana plansazîke qirêj amade kiribû. Plansaziya çokdayîna erdê, çektirme. Îro bira werin qada Amedê binêrin, qada azadiyê bira binêrin. Kê çokdanî erdê, kê çokdanî. Eva wêna evê nîşan dike îro. Gelê me çokdanîna erdê. Gelê me ew qa qetliyam derbas kir. Ew qa qetliyem koçberî zulüm dît, gelê me îro zimanê xwe, nasnama xwe, erdê xwe, yanî rûmeta xwe diparêze. We çi parast, we desthilatdariya xwe, faşîzma xwe, dujmintaya Kurda, dujmintaya Kurdistanê weda pêşiya xwe. Encamê wê îro ortê daye. Îro Nevroza Amedê ew qa dereng ket, sedema wê Tekçûyîna wan e, lema astengî engel dexistin. Lê belê ciwana, jina, dayîkê me hemû hevala ew engelana hilşandin, hatin qada azadiyê tijî kirin. Virda jî peyam dine we. Nevroz boyê me pîrozbahiya hebûnê rast e, pîrozbahiya berxwedanê ev jî rast e. Lê Nevroz jî boyê me peyamê dîrokî, taybetî jî Nevroza Amedê, qada Amedê, her tim peyamê girîng daye. Peyamê xwe virda çi dibêje? Rêya ku hûn diçin ev rê nîne. Hûn şaşin. Serî da jî hûn şaş bûn. Ser sal berê hûn şaş bûn. Naha vê şaşiyê hûn dubare dikin. Gelle fırset. Wexta kete destê rêberê gelê Kurd, Birêz Öcalan, bu dengê aşitiyê, bu dengê azadiyê, bu dengê wekheviyê. Eva ne hate hesabê we. Walên herî, hem Kurd, hem dostê Kurdan, hem hêzî demokratîk roj xurt dibin. Putin, lavay Putin nekin me gun. Neçin ber derê Biden, lavay Biden nekin. Beşer roja gelê Tirkiyeyê nefroşin. Kurd berxwe didi.
ideoloji bedin. Kurd, rebere gelle kurd, rey u rebaz da hep eşya var. Rey u rebaz da hep eşya var. Hatta ni bu an derya dışın, beri an derya lavadıkın, beni mefta, mefta azadiye, mefta aşitike rumet, mefta demokrasiye, deste rebere gelle kurd brez öcalan be. Deste rebere gül brez öcalan be. Berveye ki, van şaşiti, van xalati ve ve guame kurda tavsiye bikin, İroğun hatını asla tavsiye kirini, asla xilaz bunu. Hun qadiyan, sistema var rızya, sistema var qadiyan. Yeko serbilindeci, yeko serbilindeci, yek çok danay, danay erdeci, ayro qada amede, gele mey amede, gele kurdu kurdistaniye. Gele kurdu kurdistaniye. Berveyem de bejin, Pırskırı kalk, gele Kürt, gele çare serbi be. Partiye muhalefeşi, deyin de bejin, riya demokrasi, amade rader bası be. Ya ay be, şerme. Beri ve neki şerimdi ki, 7 sene Kürdistan'ı da zulma nekirin ama. Tu hey hati de be, riya demokrasi, amade rader bası be. Ye beriyete, beriyete ci. Mesut Yılmaz'a, Demir Ala, bana Tayyip Erdoğan'a, tevani zaman. Zikeme van derevi vara tere. Dev derevi verdin. Dev derevi verdin. Riya demokrasiye cime go, riya azadiye ci, imraliye, berez öcalane, azadiye uye fizikiye. Başka şert u mert ne. Re u rebas ne. Ne hu bukhapinin, ne gelle Türkiye bukhapinin. Gelle Kürt unu karın bukhapinin. Ev demana çu. Gele Kürt cara ki kredi dava, du cara kredi dava, se cara kredi dava. Ve o tev kılas kırın kadandın. Hune verin, runin. Ama Pırskınika gele Kürt, ça çara serbikin, hune gave, gave somut bezi, hune gav babiş. Gotun ava, evze dengi, re gele Kürt bigirim, evun açun, ev daman açun. Hun kua kod kapinin, kesin ha kapinin. Gele meyca, hele davye mevi bezi. Demek koya zede direjin hakim. Zede direjin hakim. Rasul ya zede direjin hakim. Gele, gele tış ez kazıma rapor verirken. Le sara mı koya, sara deren geci. Eva Nevroza, Nevroza, şiara dem dema serkefti neye? Eva yek, yek şi dem dema azadiya rebere gele Kürt Brez Öcalan'a ya fizikiye. Rejiye ve rebaziye ve boy meji hinci berkodani tu rey u rebasına Nevroza ve carekedin piroz ve biminin hayra hoşiyedan.